Riyeke nû di navbera Qamişlo û Dêrikê de tê çêkirin, dirêjiya wê rê jî 100 kîlometre ye. Otoban e yanî otostrad e, cot sayîde li vê derê jê re dibêjin. Rêveberiya Xweser ragihand ku îro wan dest bi wê projeyê kirine, êdî dest pê kirine ku wê riyê ava bikin. Riyeke gelekî stratejî ye. Bi rastî gelekî girîng e ku ew rê were çêkirin. Mesela dema ku tu ji Dêrikê diçî Qamişlo rê qet ne baş e. Lê baş e ku riyeke nû otostrad çêdikin. Ew rê di bajarê Girkêlegê, 40 Axa û Tirbe Spî re derbas dibe. Hûn di grafîkê de dibînin yanî di 500 gundan re derbas dibe. Wê derdora 500 gund ji avakirina vê riya ku ji Dêrikê heta Qamişlo diçe wê sûdê jê bibînin. Riyeke hemû kesên ku ji vê derê diçine Rojavayê Kurdistanê meselen diçin Girê Spî, Serêkanî niha ew di bin kontrola çekdaran û Tirkiyê de ne lê heta Kobanê diçin berê heta Efrînê diçûn di vê rê re derbas bûn niha gelekî baş e ku tê çêkirin. Riya 100 kîlometrî Dêrîk Girkêlegê di navbera wê de çiqas e? Di navbera Dêrîk û Girkêlegê de 26 kîlometre û 700 metre ne. Di navbera Girkêlegê û 40 Axa de derdora 15 kîlometre ne. Di navbera 40 Axa û Tirbe Spî de jî 26 kîlometre û 700 metre ne yanî derdora 27 kîlometre ne. Di navbera Tirbe Spî û Qamişlo de jî 29 kîlometre û 700 metre ne. Hemû bi hev re dike 100 kîlometre riya otoban. Baş, destê we sax be. Tiştê baş re em dibêjin baş e. Yanî gotin li ser wê nayê kirin. Ji destpêka meha heftan ve û piştî re dî ku UNHCR ew Komîseriya Bilind ya Koçberan ya Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî dest ji sektora paqijiyê berdabû tê bîra wan me gelekî li ser axifîn. Zibl û gilêşa di nava kampan de jî êdî kesek tune bû ku kom bike ji ber ku UN alîkarî nedikir. Rûdaw gelek caran raport û debate li ser vê babetê amade kirin. Em çûne nava kampan, me ji nava kampan de ew program spesiyal raport çêkirin. Her wiha gelek caran aliyên pêwendîdar jî me anîbûne ser xetê, me ev pirs ji wan kiribû, çima UN alîkarî nake? Piştî pêdaçûnan îro ew babet êdî çareser bû.